ڕێڤەبەریە پێدە ڕادگەهاند و بەناوبێنکاریە عەشاری و پشتیڤەکۆڵین و پێشکەشکردنا بەڵگەین بێتاوانیە چەکدارên Daişê ji zîndanên peyde hatine serbestberdan lê di rastî de peyde li hember gujmê pereyan çekdarên Daişê serbest berdidan. Belgenameyek hatiye belavkirin têde bê zelalî eşkere dibê ku rêveberiya peyde li hember pereyan çekdarên rêxistina terorîstî ya Daişê ku kujerên zarok, ciwan û jin û zilamên Kurdan e serbest berdidê. Li gorî de belgenameyê de hatiye dosa rêxistina Daişê. Çekdarekî Daişê ku di zîndanên peyde de ye peymanê didê ku careke din tevlî rêzên rêxistinên terorîstî nebe. Êdî ew navegerê Bakurê Rojhilatê Sûriyê û eger vegerê wê rastî berpirsiyaretiye yasayî were. Peyde biryara serbestberdana Daişan ji sala 2019 ve standiye ew jî li gorî maddeya 13 mersûmê jimare 20 ku her Daişek bixwaze ji zîndanê derkeve yan jî kesûkarên wî bixwazin wî serbest berdin ji zîndanê pêwîst e $8,000 Amerîkî bide rêveberiya peyde. û dema peyde çekdarên Daişê ewên $8,000 Amerîkî didin serbest berdidê. Biryara dadgehên peyde ew ku malbatên derbiderên Sûrî ku mebez jê Daiş û malbatên wan yên di kampa Holê de nêştecêne serbest werneberdan bo deverên xwe vegerin. Lêpirsiyarên herî girîng dê vir de ew in zîndanên peyde zîndanên û yan jî kampên derbideriyê ne. Ew çekdar û malbatên Daişên li kampa Holê dê zîndanên peyde de ne di şerê Daişê de hatine desteserkirin gelo çawa bûne derbider. Gerantî çi ye ku ew kes û karên Daişê ji eqîdeya Daişê dûr ketine. Gerantî çi ye ku careke din ew çekdar êrişî Kurdan nekin. Kê desalat daye peyde ta ku yasayan ji bo serbestberdana Daişan derkê. Çawa ew çekdarên Daişê ku kujerên 11,000 ciwanên Kurdên jê xwînawan bêgunih û bêtawan bûne. Peyde de proseya serbestberdana çekdarên Daişê de ranewestiyaye. Bêhtir ji 2500 çekdarên Daişê ku bi xwe re gihandiye serbest berdane. Ew jî ji bilî karwanên çekdarên Daişê ku hatine serbest berdan lê nehatine ragihandin.